Ji bernameye gundê me dema we bixêr temaşevanên hêja. Mijara me ya îro navçeya Argeh a girêdayî bajarê Meletiyê ye. Argeh dikeve nav sînorê herêma Jorê Feradê. Navçe li Rojavayê Meletiyê û ji navenda bajar 35 kilometre dûr e. Firehîya erdnîgariya Argehê 1193 kilometre kare ye. Bilindahî jî ji jêrzemîna avê 925 metre bilind e. Navçe bi erdnîgariya xwe him çiyayî him jî deşt e. Bandora sermayê zêde lê heye. Navçe ji Rojhilat ve bi navenda Meletî, ji başûr ve bi Çarmix û Macir ango bi navekî din Wêran şarê, ji Rojava ve bi darende û navçeya Albistana Meraşê ve ji Bakur ve jî bi Yazîxan û Hekimxanê ve sînordar e. Navçe ji du nahiye sê şaredarî heftê û du gund û 169 mezreyan pêk tê. Navçeya Argehê ji serdemên berê da ji bo xwecihiyên weke jîngehekî taybet hatiye dîtin û di vê çarçoveyê da di sehnaya dîrokê da rol girtiye. Li herêma Meletî û Hawirdorê merv rastî gelek gir û tepikên wek bermahiyên ji jîngehên berê tê. Li gor dane û lêkolînên zanistî yên ji sala 1932 û şûn da hatine destpêkirin û vir da, li herêma Meletî û Hawirdorê gelek wargehên kevnar hatine dîtin. Di heman demê da di vê qada bi qasê xwe kevnar da hin şikeftên dîrokî û kevnar ên diwan da însan jiyane jî hatine dîtin. Ev bermahiyên 4000 sal beriya zayînê nîşaneyên herî berbiçav ên li herêmê ne. Bi gelemperî meriv dikare vê bêje. Li Meletî û Hawirdora Meletiyê meriv rastî gelek wargehên ji serdemên ewilî yên di navbera du çiyayan ango li kadên bi şêmûk da hatiye avakirin tê. Tê zanîn ku li herêma Meletî wargeha ewilî Gircafer e. Lêkolîna ku li vê derê hatiye kirin dide nîşan ku jîngehên ku yekem car hilberîn lê hatine kirin li vê derê hatine tespît kirin. Ji bilî vê di sala 1985 da li Rojhilatê Meletiyê li herêma Dêrmend dereya ku 24 kilometre ji navenda bajêr dûr e, di lêkolînekî da rastî nîşaneyên çanda kalkolîtîk hatine. Ji bilî van lêkolînan di nav sînorê navçeya Argehê da gelek gir û tepik hatine tespît kirin. Li başûrê navçeya Argehê bermahiyên bajarekî kevnar hene. Girê Wêran di nav sînorê gundê Wêranan da ye û li wê derê şopên ji serdema kalkolîtîk hene. Li gundê Keran jî nîşaneya ji wê serdemê girekî heye. Li derkenara Lewendê, li gundê Kaloyan, li taxa girxanê girekî li gundê Seqalî uzun jî çend girek hene. Hege hewce bike di nav qada pêbezkirinê da em van gir û tepikan mezin bikin, em dikarin bêjin Argeh di nav xwe de şopên ji serdema pir kevin dihewîne. Herêma Lewendê li ser rêya Meletî û Qeyseriyê di nav sînorê navçeya Argehê da ye. Herêmeke taybet e. Li vê herêmê geliyekî bizinar û lat heye ku bi dîroka xwe gelek kevnar e. Ev geliyê ziğrî yê bi heybet çêkeriyekî jeolojîk e û bi dîroka xwe digî 65 milyon sal berî niha. Li vê derê şopên ji serdema neolîtîk yên weke şikeft, sarınc, dirince û nexşên nivîskî yên dîrokî hene. Gundên Kalikan, Gezhecî, Karxan, Kurdan, Samax, Mezra, Kurniyan, Xartût, Baxkoy, Dihêgir û Seqalî uzun li herêma Lewendê ne. Li vê derê şaneşîneke seyrangehê û qafeyekî jî hatiye çêkirin. Şaneşîn zêdetirî 100 metreyan ji jêrzemîna gelî bilind e. Li vir bi sîwanê ango paraşûdê rêwîtiya xwezayî, hilkişîna çiya, baregehwantî, rêzgerî têne kirin. Li vê derê bi sedan fosîl hatine dîtin û kirine mizexaneya seyrangehê. Kurecîk ango
کوrecûx. Di nav sînorê argehê de herêmeke herî taybet û serbixwe ye. Kurecûx dibin kontara çiyayê Nûr Heqê de hatiye avakirin. Niştecîhên herêmê Kurd in û ola Elewîtiyê dihewînin. 24 gund girêdayê Kurecixê ne. Piraniya gundên girêdayê Kurecixê navê xwe ji navê eşîr û malbatan digirin. Weke mînak, Amokan, Bayreman, Bekiran, Bilaman, Heciyan, Harûnan û her wekî din. Niştecîhên van gundan piranî Kurdên welatparêz in. Di dîrokê de însanên Kurecikê timî li aliyê wekhevî û azadiyê bûne. Ev herêma serbixwe û taybet ji gelek serhildan û raperînan re mazûvanî kiriye. Yekem car beriya zayînê di serdema zîvî de herêma argehê weke wargeh hatiye bikaranîn. Di wexta Bizansiyan diya bûye warê Pawlîsyenyan. Di serdema Osmaniyan de weke yekîneyên obayî ji eşîra reşwanan qetiyan û ji Osmaniyan qet hes nekirine. Gava Yawuz Selîm ji Misrê dest bi qirkirinê û zilmê dike, xwecihiyên herêmê vetikişin çiyan di vê pêvajoyê de zilma du alî li wan tê kirin. Zilma Osmaniyan û zilma Axayan. Xwecihiyên Kurecikê ji malbatên ku ji Dêrsim, Xorasan, Sêwas û Rihayê hatine pêktin. Ji ber mijarên siyasî piştî sala 1907yan pirî malbat ji vê derê koçî welatên biyanî bûne. Di van salên dawî de gundên hatibû valakirin bi vegera xwecihiyên koçber ra dîsa şên bûne. Wêranan dikeve Rojavayê başûrê Argehê. Ji navçeyê de ji navenda Malatiyê 47 kilometre dûr e. Li bakurê Wêranan gundê Beksemere û Keran ji başûrê gund Arxa ku girêdayî Wêran şarê ye li Rojhilat, Kalîkasa û Kiremîs li Rojava bûber û dede yazî hene. Wêranan li qadeke rasta avakiriye. Ji bilî sînorên gundan latên çiyayî yên ji bakur ve rêz bi rêz dirêj dibin. Li Wêranan du çemên girîng hene. Çemê Beksemerê û çemê Kiremîsê. Ev her du çem jî ji alî bakurê Rojava û başûrê Rojhilatî ve dertên. Wêranan piştî sala 2004 ji statûya şaredariyê hat derxistin û statûya taxê danê. Gazê xiraban ku bilindahiya wî zêdetirî 1000 metreyê ne di nav sînorê Wêranan de ye. Argeh ji aliyê bermahiyên dîrokî ve jî dewlemend e. Li gundên wek Sarîhe jî Bekiran, Kalikan gelek gir û zigrên dîrokî hene. Gundê Kalikan cî warê Êzdiyan e. Li gundê Şemsikan jî kelehekî kevnar, abina ve keleha Ferîk jî serdema Hîtîtyan maye. Li gundê Qajikan şikevtên çêker ên binavê şikevtên Ermenan tên zanîn hene. Çemê Toxmayê ji bakur ve sînorê Argeh, Hekîm Xan, Yazî Xan û çar mixê ji hev qetîne. Piştî çemê Firadê, çemê herî mezin êl herêmê ye. Çemê Toxmayê ji du şaxan pêk tê. Şaxê herî dirêj Ayvaliya Darendeyê û uzun yaylaya Qeyseriyê. Şaxê din jî ji Toxmayê heciyan a ji çiyayên textayê Ango, Olimpus ku dikeve nav rêze çiyayên Rojavayê Torosan dertê. Argeh ji serdemên berê de tim bi guherîna navên xwe hatiye rojameya îro. Di çavkaniyên dîrokî de weke Argeh, Argah, Arka, Argos, Arega û Arca derbas dibe. Arca û Arega di tabloya Putinger a ku weke xêzika nîşaneya rê û jîngeha Romayan tê zanîn de di lîsteya Antonius û Psikoposan de weke navenda Kapadokyayê tê xuya kirin. Ciyek û pê tê behs kirin, navenda Argeh Ango qesabaya Argehê ya Meletiyê ye. Arega, Arga, Ango, Arca. Bajareke serdema ewilî yê li Kapadokyayê ye û li ser rêya Komana û Melîtanê ye. Di berhemeke dîroknas û feylozofê Yewnan Strabon de ku bi eslê xwe ji bajarê Kurdên Zîlanî ji Almasyayê tê behs kirin ku Argos li başûrê Kapadokyayê li herêmeke nêzîkê Torosan hatiye asêkirin. Di vê berhemê de ciyê pê tê behs kirin Argeh bixwe ye. Li Argehê tevî girê navendî û yên hawirdorê çavkaniyên dîrokî jî didin nîşan ku di derbarê navê Argehê de nîşaneya herî berbiçav agir e. Agirgeh bi demê re bûye Argeh.
Hetani serdemekî ev herêma ku dikeve jorî Mezopotamyayê û navenda rojhilata navîn di aliyê dîrokî û çandî û bazirganiyê da xwedî ciyekî dîrokî bû. Di salnameya 1850 da tê xuyakirin ku argeh weke bajarok bi ser sencexa Meletiyê parêzgeha Xarbêtê ve girêdayî bûye. Piştî 1855 weke navçe bi sencaxên Xarpêt û Meletiyê yên parêzgeha Xarpê ve tê girêdan. Argeh di sala 1867 da statûya navendiya navçeyê digire û bi verastkirinê ra ji lewendê neqlê ciyê niha têkirin. Bi avakirina Komara Tirkiye ra statûya tevahiya sencaxan hatin guhertin û ev sencax jî weke parêzgeh hatin verastkirin. Di vê demê da navçeya Argehê ji çar bajarokan pêk dihat: Navend, Wêranşar, Kurecix û Lewend. Di vî alî da yek ji pêla pişaftinê navê gund û gundikên girêdayî navçeyê hatin guhertin û statûya wan hat çêkirin. Ev pêla pişaftinê di sala 1913 da hat destpêkirin, di 28 da kirin meriyetê. Argeh çavkaniya Kurdên Rojavayê Meletiyê ye. Têzanîn ku Kurdên Elewî ji hêla Kurecikê û Kurdên Sûnî jî ji hêla Kurnê ango Qurnî derketine û belavê mintîqeyên Gurgum, Edene, Qeyserî û wan derdoran bûne. Ege meriv li Albîstan, Bazarcix, Avşîn, Koksen, Qedirlî, Kozan her wekî din pirs bike, hûn bi eslê xwe şikune ew ê teqez bersiva Argehê bidin. Belê temaşevanên hêja, mijara me ya îro navçeya Argeha Meletiyê bû. Hefteya pêşiya me em ê bi navçeyekî din derkevin pêşberî we. Hetanî hefteyekî din bimînin xêr û xweşiyê da. Bi xatirê we.